سەرۆکی هەفپەیمانیان نیشتیمانی یا ئۆپۆزیسیۆنا سووریێ پێشوازی لە شاندەی سەرۆکی فەرەنسایê تایبەت ji bo Sûriyê û şanda pêre kir û dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê guftûgû kirin. Îro înê Ebdirehman Mustafa, serokê hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê, François Timîtyo şandeyê serokê Ferensayê taybet ji bo Sûriyê li gel şanda pêre civiya. Di civînê de her du aliyan dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê û binpêkirinên ku derheqê welatiyên sivîl de têne encamdan ji aliyê çekdarên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsî bi taybetî li deverên li Bakurê Sûriyê guftûgû kirin. Duê civînê de serokê hevpeymaniyê daxwaz ji şanda Ferensî kir ku welatê Ferensa ji dervî Encûmena Ewlehiya Navdewletî li gel welatên bi bandor bi ciddî û bi awayekî bilez destwerdanê bikin. Ji bo rawestandina êrişên rejîma Esed û Rûsya li ser deverên li Bakurê Sûriyê yên ku bi awayekî rasterast û zindî sivîlan armanc dikin. Her wiha xistina fişarê li ser rejîma Esed ji bo cîbicîkirina destkeftên siyasî li gorî daxuyaniya Cinêv û biryara navdewletî 22 û 54. Her wiha Mustafa Tekezî li ser pêwîstiya piştevaniya rêkeftina Idlibê û rêkeftina rawestandina şer kir. Her wiha serokê hevpeymaniyê di civîna li gel şanda Ferensî ra daxuya kirin ku yek ji derencamên cîbicîkirina rêkeftinên navneteweyî û biryarên navdewletî ewa dubarevegera ewlehiyê û aramiyê li Sûriyê û deverê bigiştî. Ji aliyê xwe ve jî François Timîto şandeyê serokê Ferensayê taybet ji bo dosyeya Sûriyê tekezî li ser giringiya rawestandina şer li Sûriyê kir. Ji ber ku ev yek rêyeke serekê ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê ra. Derbarê proseya leşkerî ya rejîmê li ser deverên li Bakurê Sûriyê, Timîto got koperasyona leşkerî ya rejîmê bi awayekî hovane tê pêkanîn ji ber ermankirina rejîmê ji sivîl û jêrxane û dibistan navendên tenduristî ra. û serbar kir ku welatê wî bi tundî binpêkirinên ku derheqê gelê Sûriyê de têne encamdan şermezar dike û bi hemû karînên xwe hewl didin û kar dikin ji bo xweşkirina rewşa mirovî li Sûriyê. Her wiha hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriyê û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi her du şandên Emerîkî û Kanadî re civiyan û bi hûrgulî dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa bajarê Idlibê û navçeya aram li Rojhilatê Cemê Feratê û hin babetê din gotûbêj kirin.